Yeman xirabîn. Kiçê dilber canê wezê çi bike meke min ê li ber te nebî te ji gundê lê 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 mezewarîne Wele pir û bax lê dwazerî wesmera şema mûkê lê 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 soro spîne Belê heçî kesê min ku mêr bî ji mişiya ka dilê xwe nebî heta roja em bimirin qamê lê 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 çav de werîne lê lê ser bi zêrê lê lê. Kiçê dost ma min go weke min ê li ber te nebî te ji gundê lê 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 me esmerê yan Wele bir û bax lê dwazerî wesmera şema mukê lê lê lê. Ev rûke roja me ye û pêncşembî me Ahmet amade kirî heta hemû harîkarî me bûne û Heme piştevan bûne ku em çîn vê serokaniyê paqij kein gundê me ye û heme dibîrneve lêra yê bê xudan e û eve çend em şari'e ve û çê dikein û bera bi layêza û qezma û tînye derê û hingî ji hemêt amade bûyî û hingê dibînin. Pêncşembê ji min amaje ew pê kirî ku bêjniya melayê Gisê ji ewî jî harîkar bûye û yê gotiye gundê heme amade bin û Dê çin serokaniya gund di paqij kein. Rez û bax û milkên me hemêt wêrê û ev rûkey û cehemêt amade bûyî hel deştê û hel dilêca û hel dînortê û hel gisê û hel her mirovekî me li erdekî bî hemêt amade bûyî û dê dihatî ku dê çin vê serokaniyê paqij kein. Wela heta par wî heynî sîngo bero memikê te koz û pewanê li ber destê min bû. Ev rû keftiya destê kotiyê mêrê xirab kir me saê dînê lê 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 berdam ço lê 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 xidim şûrê lê lê moyayayay. Kiçê dilber canê wezê çi bike meke min ê li ber te nebî te ji lê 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 mezewarîne Wele pir û bax lê dwazerî wesmera şema mûkê lê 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 soro spîne Belê heçî kesê min ku mêr bî ji mişiya kab dilê xwe nebî heta roja em bimirin qamê lê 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 çav de werîne lê lê ser bi zêrê lê lê. Kiçê dot ma min go weke min ê li ber te nebî te ji gundê lê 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 me esmerê yan Wele pir û bax lê dwazerî wesmera şema mukê lê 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 soro zerê yan Wele hecî kesê mirad û meqseda dilê xwe nebî heta roja em bimirin qamê lê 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 çav lê derê lê lê ser bi zêrê lê lê. Wele dod ma min go weke bejna ziral min xayîn bî lê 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 lê. Lê li bejna wa tolê Wele tu ne kurtî ne bilindî bi keyf û halê dilê lawkê xwe rayê varê dimeşê ser paniyê lê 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 bi cizma solê Wele heta par wî heynî sîngo bero memikê te koz û pewanê li ber destê min bû. Ev rû keftiya destê kotiyê mêrê xirab kir me saê dînê lê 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 berdam ço lê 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 xizêm şûrê lê lê wayayayay. Wela kuro dîno min got te baz bendo ax lo bi hema hîlo Derava bihara dila lo bi xoy me lilo. Were ez û Smaîl Begê Dilal kolanê direzam Loy pêk ve hatîn. Wela derdê eşqê vîniyê hêdî hêdî Lo wem axaftîn Were xelk û alema gundê me nebû telîa Romê Mîne gumgumê serê li Osmana ya ya Lo em hingaftîn Ax de were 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 Simaylo Wele bihara dila lo bi xoy me lîlo Ax derdê eşqê evêniyê lo toy me lîlo. Ew gelî şeye Ahmet. Ne ew gelî şeye sêro me ne ew gelî sed kemik çil bû. Abi ew gelî şeye Ahmet. Vê dolê da. Numune ki bin yederi İsmail. Erê oğlum. Gelê bînera bînerê dengê televîzyona Badîna em ê hatiye gundê Şehê gundê Şehê gundekê navdar e nav devera Zêbariya gundeke gelek yê sirûştiye kûstan e û germiyan e û rez û bax in û zor zor gundekê gelekê xweş e li ser va çiya de hemî war in û hemî cê Xwedanê paza cê wara ye cê ku xwedanê heywana ku cara çûne çûne wara û ev e serokaniya şehê ye kaniyeka geleka taze aveka paqij û aveka saf ya ser hêşta gunda û eşîreta zibare û harikarî û êkûdû û hevkarî êkûdû dikin hemû pêk ve têne têne gundî Xwe xelkê malê di wal deştê bin, li Duhokê bin, li Hevlêrê bin, hemî erda xelkê şehê taybet tên zibara xwe çêdikin, tên coka kaniyê paqij dikin û kaniyê paqij dikin ber û befr û barana bi ser de hatî. Ey ji mêvanê wan me ez ê hatî hatîn ku dilê wan xweş keyin û û hatîne nav van rez û baxa û cekê hoyê xweş. Gelek gelekî xweş e bes ku cat hat banê, rêkê xweş hat banê, do hêşta xweştir bîtin. Kanil ber kanile kaniya çiya vay Kanil ber kanile kaniya çiya vay Kanil ber kanil kaniya çiya Kanil ber kanil de kaniyal çiyay. Ay çerevle naçın lele hel bergiyay. Çerele naçın lele hel bergiyay. Çevre naçın yev hel bergiyay. Çevre naçın evleli hel bergiyay. Giyay her şev tavlan ev dil biskit badayim Her şev talan ev dil biskit badayim Her şev talan ev tifayan el beskid badayim. Her şev talan ev dil beskid badayim. Her şev talan ev dil biskit armişi Her şev talan ev dil biskit armişi Her şev talan. Xec buhara dilê min. Min kula bi tevirî yar Xecê xeca min. Min kula bi tevirî Xec buhara emrê min. Marekê û Xecê digirî yar Xecê xeca min. Marekê û Xecê digirî sê siwara dî dilê min. Kure marê şevê ye yar Xecê xeca min. Girtî berê bênê ye tu siwara dilê min. Kanî ka li ber mala da yar Xecê xeca min. Kanî ka di ber mala da sê siwara dî dilê min. Kanî ka di ber mala da yar Xecê xeca min. Kanî ka di ber mala da Xec buhara dilê min. Min kula û Xecê ra da yar Xecê xeca min. Min kula Xecê ra da Xec buhara dilê min. Marekî bi Xecê ve da yar Xecê û xeca min. Marekî bi Xecê ve da sê siwara dî dilê min. Kula û Xecê ra da yar Xecê xeca min. Min kula û Xecê ra da Xec buhara dilê min. Marekî bi Xecê ve da yar Xecê xeca min. Marekî bi Xecê ve da Xec buhara dilê min. Kanî ka derbo derbo xar Xecê û xeca min. Kanî ka derbo derbo Xec buhara dilê min. Buhara sor û zer bû yar Xecê xeca min. Buhara sor û zer bû Xec buhara dilê min. حسن سوقي حسن. Pêşakî bi xêratina qenatê Badînan sat kem bû devera gundê Şehê ku zehmet kêşa harîkariya me kir gema hatiye vê re qesta gundê Şehê kire. Em wek xizmêt êk gundê Şehê, gundê Dilê Caw, gelek gundê dîke nahiya Dînartê û gelek gundê dîke Bamiş Şêwgisê gelek gundê qesta devera gundê Şehê kire. Her sal vê wextê biharê em qesta gundê Şehê dikin wek serokaniya xizm û kes û karê têk bax û bîstanê dixwe û rez û bîstanê dixwe paqij dikeyne ve da menfîet lê bînîn her sal vê wextê em tên. Baş e, daxwaza gund hikûmetê çi ye xelkê gundî? Xwedê xelkê gundê daxwaza me xira ew e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê dîv pêçê bîna xwe şar'ê me çêket. Cûka me ev cûka reîsiye bi me sebe ket. Yanî ev daxwaziye zûr û zirûriye xas rê ku ev cûke. Xwe gundê me çend cara jî hatiye xirabkirin heta heft cara ji bav û bapîrên me dibêne yê hatiye wêrankirin destê rejîma behsa gor bi gor. Mezin Ey çiyayê bilind û mezin rexê te xir mêrg û rezin Bo çi kesî keyf te nayê xelk bo te xir nehezin. Bo ev xelke hind xirab in, bo ev xelke hind xirab in, çavêt kesê bi te re nabin, belê bila hemû bizanin kew çiyaya xilas nabin, belê bila hemû bizanin pêşmerge li çiyaya xilas nabin. Rexo çanê te bi dar in, rexo çanê te bi dar in, befr û baran li te dibarin. Tu yê kirî û yê bêdengî, kevr û dar ba xwe hewar in. Nê heware dar û bera, nê heware dar û bera, Mirin bi ax û kesera, xwîna xwe li ser te rê tê. Ax gelek dost û biradera ya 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 ya. Ev çiyaye bûd xemgîn in, ev çiyaye bûd xemgîn in, Dar û barê xwe tijîn in. Şalûl nabêjin awaza kew û bilbil bûna xwînên. Mixabin bo evan wara, van hind havînga û hewara, kaniyêt ava sar hişik bûyan, bûye şînî li gund û şarayan. Çiyayê bilind û befrîn pir el mêrgê dixem revîn hemû helal û nesrîn gorî te bim Kurdistan. Çiyayê bilind û befrîn pir el mêrgê dixem revîn hemû helal û nesrîn gorî te bim Kurdistan gorî te bim Kurdistan. Xaka te çenda şêrîn e xwîna li nav rehorîşa Navê te çendê pîroz e, gorî te bim Kurdistan, gorî te bim Kurdistan. Bihara rewza dila, dengê kewal va çela, hêvî û gazî niştiman, gorî te bim Kurdistan, ax gorî te bim Kurdistan. Em weke gundê devera Zêborê gundê Şehê em ê hatiye Serokonya Şehê xir pakiş dikin ku pêk ve êkodom nasin û û hêşta wekî tifaqiyekê bît û û devera me devereka cê pêşmergey bî weke xelkê gund har û korî dikir erzaq û sîlah û har û koriya pêşmergey û vê menteqa devera Zêbarê gundê Şehê gelek xwîna rêti pêşmergatî û gelek şehîdî tey vê menteqa Zêbarê û em hez kin ku cadê vê devera Şehêş har û kariya me biket hikûmeta Herêma Kurdistanê û û cihê ev gundeş gundekê siyahî ye û yanî alem dê lê jî siyahetê û xweşiyê û. Belê bi xêr hatina wan got keyn. Em evroke xelkê gundê Şehê devera Zêbarê. Em ê tatu serokaniya xwe pakiş keyn. Ava me hem her sal tên. Bi horikariya gundiya û cemaetê dîke ji têne horî me yê xelkê dîke û bes pa em bi xwe zorê yên xelkê vi gundeyê. Em her sal tên serokaniya xwe pakiş dikeyn. Serokaniya me ji gelek berê dikeftiye tê de yê mazan û em hêvîdar în heker Hikûmeta herêmê bin bo me şiya ba, şari'ekî na bo wêrê cadek bo me çêkir ba û cada me şiya xirab e, xirra ax zê zora nexweş e. Em hez dikin ku bo me ev cada me çêkir ba belkî bo me em bi xwe de ava keyin da malê di xwe nînê em neşiyeyin. Wextê rejîma Behs xaniyê di me xirab kirî. Me milkêt xwe hindeka pakiş nekirîne. Ev sala em ê tatî me pakiş kiriye ev. Wî em hêvî darîn eva bo me şareekê çêkin, em dê gundê me ava bikin. Gundê me gelek gelekî berfire ye. Erdê wê zor e, çolê wê zor e. Wekû warê me warê tey, du warê tey, ne warekîş. Ewca em hêvî darîn eveş mala pêşmergeyê bû. Gundê Şehê mala pêşmergeyê bû. Çi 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 roj çi şev nebû ku ku malê gundê malê me Piro pêşmerge ne. Wekû ev bi xwe aş e, aşê cara ye. Ev bi xwe aş e. Ev bere zemanê xwe yê dane. Vîca ka yê wextê bapîrê gewrê di me ne yê yê kevn e gelek. Û gelek aşê dîke yê tej vêre pê de dê heke xwedê hez ke dê bînîn. Ev aş e, aşê sê aşê dîke yê li xwarê hey. Gelekê di mezin in em bêjînê bêngîrey. Eger bo me bes rêkek çêkiriba ez do bi xwe hindek bilûk ayînim ew ayînim do bi xwe xaneyekê çêkem bêrê. Çunke ez vê gavê pêwîstê çêlê me, heywanê me, mirîşkê me. Ez me xwe gelek gelek keyf gundê xwe tê. Çunke em xwe li vêre jî, bavê me yê lêre jî. Em hez kin gelek gelek her sal xwe ez gelek ca neşêm me bîstanê xwe neşiyan av dayîn. Bes ez dayîm ser û koniyê pakiş kem. Ke bi xatiran dê da da koniyo me hişik nebî da axo pavê nederê, kirşê pavê nederê. Ama Merema me ev e. Belê. Nipoxê. Ey Hey dilo ma xirabo ez pîr bûm tu pîr nabî dilo Hindî dikem û nakem serê tilxem û xiyalê vê dinyayê qera nabî Hey de rabe ke serdar û bendewar û kuvandar û ez û yo yo Ey ha Min nedîtibû çi rîba rîbarê xazir û gomira boştir. Çi ruha ruhana Amêdî ka qupan geştir. Çi kiçik ji kiçkit akreya cantir. Çi ramûsa ramûsanê serê rûkê kelej gewra min tamtir. Hey de rabe ke serdar û bendewarê bejna te me şûra min deyde. Hey ha Pîre payîza jar û dilamo Çi pîre payîza mehelê gavan û gêram Payîza mehelê gavan û gêram Mela çûne mizgefta feqî çûne berxwendinê qeşe çûne kevne dêram Û gila vêja malxirab xwe daye mabeyna qûm estêra û dê bila hakimekî adil xwe pana gundê me de raba. Rojê sê telaqa jinê can berdava nav destê xirabe pîsemêra. Serê pîsemêrê gur îna bo ber şîran û ber celad û ber va kêra. Heta roja mirinê kes serdar û bendewarê bejna te me şûra min deyde. Hey Pîre payîza jar û dilam û çi pîre payîza ka bizistanî Pîre payîza ka bi ser min de hatî çi pîre payîza bizistanî Dewa te ka li aliyê gundê me hate kirînê dewa te ka çenda bi giranî Yê çûne dewatê min got xa kurkî wan mijdî û benanî Hecî çelenge dosta min nasî Serê hefa govendê li gera dîlanê li pişta xwe girê da şaleka kermanî Derave ke serdar û bendewarê bejna te me şora min deyde yey Hey ha Dilê min e diketin wire wire Jar û dilo xerîbo diketin wire wire Ez ê rabim qasidekî bigirim bikirê Siwar bikem canî hêsirê Pinêr me warê gever û kawêran li bin kepirê Qasidê mal xirab jor da bête xarê Bû dola tirşînê bû geriya kêleşînê Bû warê simaqînê bû çarçelêt herkiya Beramberî tesabê davê Gumankê satiya hêdî hêdî bête xarê Bû serê sûsinan û helalan û beybîna Kanê serê sûsinan û helalan û beybîna Surê li min nebirî ke serdar û bendewarê Bejna te me şora min deyde yay. Hey ha Sîsina dibête helalê, helala dibête beybînê, beybîna dibête şleymînê, serê min nebiriye sirê û binê min nebiriye seqemê, belê dûyî nebû pêr bû bireka reşkan û hewêriya, paxil şorê sûrçiya xizêm zerê zêbariya, fîsan zerêt akreyiya, şala reşî terkiya, gerden kêlêt amêdiya, nazik û nazdarêt xoşnawiya, xewxûşêt hewlêriya, dawatkerê zaxoliya, keşxeçiyê duhokiya. Min got ev rûke gereka dîlanê li ser serê me kiriye û bêhna qijqijê li me nayê belgê di me jê kirî ke serdar û bendewarê bejna te me şora min deyde yey. Hey ha Ku bêhna min nehat, sebra min nehat. Ez ê rabim çime bera revendê ku çera tê dexarê li geliyê Xakurgîl deşta berazgirê yê. Ku berê xwe dikemê çelenge dosta min birna dana ser milê xwe pêşiya mayînê dikêşî dibêjte mayînê dê were kurî kurî. Ku çavê min kevtin ez naskirê yê. Gote min dê were bê qewl û bê soz û bê qirar û reşil germa deştê reş qemiriyay. Dê were hêşta ez kiçim tu kurî ke serdar û bendewarê bejna te me şora min deyde yey. Xebatkerim hindî heme şoreşgerim pêşmerge me Xebatkerim hindî heme şoreşgerim pêşmerge me Dayê li ser soza xwe me Dayê li ser soza xwe me Kirika çiyê li gel te me Kirika çiyê li gel te me Pêşmerge me li çaytê me xar Dinalim ber kovanê par Pêşmerge me li çaytê me xar Dinalim ber kovanê par Ez birîndar im qet we nakim Dijmin cihê me bikete war. Birîndar im qet we nakim Dijmin cihê me bikete war. Gula ez dê li wan barînim Mafê hemya dijistînim Gula hema dê li barînim Mafê hemya û dijistînim Keniya şêrîn bû zaroka Roja cejna dizivirînim Keniya şêrîn bû zaroka Roja cejnê dizivirînim. Belê eva gundê Şehê ye. Qedîm û zeman gundekê qedîm e û salê şêsta de hemû pêşmerge bûn heta heta 84ê. 84ê Kurdîniya me careka dî hew da ve heta hate 88ê hingî Şehê hate xirab kirin. Û heta vê gavê ev gunde. Çi harîkarî bo me nehatiye kirin. Gundekê gelekê deramet e û bere yê aviye û yê tişte. Ev coke em hez dikin, hêvî dikin ku ev coke bo me bêne sefkirin da ev gundê me xirab nebîtin. Gûz in, narok in, hijîr in. Eşkal û enwa fêqî yê vi gundeyê de hey. Spîndar in. Hemû tişt in û avî ji ava şehê sortir niye û bi xêr û berekettir niye. Belê. Daxwazên ku li hikûmetê çi ye? Wellahî em daxwaza me li hikûmeta Kurdistanê heye ku bo me vacûk û bercûka çêkin, bo me harîkariya me bikin da em gundê xwe ava keyneve bênefse gundê xwe. Herê qulinga mesto jar û qwînaxa tekî dere. Heger di çewarê sar û pîroz bî xoş we xere Berî ji min biborî were rûne vê daxwazê bicîbîne Ger di çewarê jorî qulingo Herê qulingo Xoş hevala guh bide evê xemê Ya silboy li min çav xezal nayê teve û nagemê Ji mêjeyê bê xeber im ji bejna wê canê Li gund û şara digerêm belê wezê nizanim kanê qulingo Herê qulingo Here çiya û kevne warê me ne Li serê wan hem ya zû mo zûzan lê hene ye Here hemî zûzana li ber keviyê di befrê dane ye û bêje xir bêrîvana ka rewşen ne digel wan e qulingo Herê qulingo bo te bêjim nîşana ya Ji bilî van hemiya ya zor nîşanê dî hene ya ew e mîra periya navê wê jî rewşene qulingo. Herê qulingo bejna wê ya zirave mîna şitla spîndara ya rî sur gulab xwe navel dev kanî korî bara ji bilî van hemiya ya zor nîşanê dî hene ya Ew e mîra periya navê wê jî Rewşen e Qulingo. Herê Qulingo here hemî zûzana li ber keviyê di befrê dane ye û bêje xirbêrî vana ka Rewşen ne digel wan e Qulingo. Hey lê lê qulingo zûzanê dikê leşînê ye Serda keviyê befrêne ye û bêje bêriyê havînê ye Çi xal û nîşan lê ne ye Her bêriyê katê te ye Xalek re serê rûya wa Rêka wê bigire bêje navê te çi ye qulingo. Here hemî zûzana zûzanê şerefdîna bi gerê li ser û bine ye quling û can rewşene ye kî dibêjî dibêrê nîne ye here hemî zûzana ya here deşta geverê gever û kabenaniya ya here testavê davê nigûmankê satiya ya Bêje hinde direnge zemane ye Hinde direnge zemane û xelik û alema dinyayê geş ne miradê ye Ax bo çi em kurd tinê mane qulingo Teş min çi ye û teş min çi ye Delî la lay la û rezî la lay la û teş min çi ye Teş min çi ye û teş min çi ye Delîlo laylo rezîlo laylo teş min çi ye Meskenê yarê û gundî ye Delîlo weylo rezîlo weylo teş min çi ye Ev sehra me ya û şehî ye Delîlo laylo rezîlo laylo teş min çi ye Guharê yarê birişî ye Delîlo weylo rezîlo weylo teş min çi ye Meskenê yarê gundî ye Delîlo loylo û rezîlo loylo û teş min çi ye? Hay nerme nermê nermê delîlê nermê û nermalem Hay nermê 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 delîlê nermê nermalem Ew havîne û dinya germe delîlê nermê nermalem. Me ji bav û bira şerme ser zêrê gundê fellan e. Ew nerm û kewtî yarî û nermînê nermê û nelmal e. Ew delala û tiyarî nermînê nermê û nelmal e. Û şekir ji lêvan barî û nermînê nermê nelmal e. Şêxatî digel me yarî ser zêrê gundê fellan e. Memiyane û memiyane û memo memiyane û memiyane memo. Memiyane bi memiyane memo memiyane bi hemiyane memo. Mo evrê rej bawrane memo evrê rej barane memo. Evrê rej barane memo evrê rej barane memo. Mo salek dozistane û memo salek dozistane memo. Salek dozistane memo mem şevê mêvane memo. Mo şîvê gujberane û memo şîvê gujberane û memo. Şîvê gujberane memo şîvê gujberane memo. Mo nîv şevkê ji kacwane û memo ser têşina zikenane memo. Nîv şevkê ji kacwane memo ser têşina zikenane memo. Mo memiyane û buhare û memo memiyane û buhare û memo. Memiyane bi buhare memo memiyane bi buhare memo. Mo memê evîndare memo memê dînohare memo. Memê evîndare memo memê dînohare memo. Mo memiyane û pahîze memo memiyane pahîze û memo. Memiyane û pahîze memo memiyane û pahîze memo. Memo befrê gîze û gîze memo gîrey gîze gîze memo. Gîrey gîze gîze memo gîrey gîze gîze memo. Mo mem bû yarê û xîze û memo mem bû yara xîze memo. Mem bû yarê xîze memo mem bû ciwanê xîze memo. Mo memiyane û memiyane û memo memiyane û havîne û memo. Memiyane memiyane memo memiyane bi havîne memo. Memo memê har û dîne û memo memê û dilbêrîne û memo. Memê har û dîne memo memê bi dil evîne memo. Hay sêne û sêne û sêne û zeriyê di gundê me û sêne. Hay sêne û sêne û sêne zeriyê di gundê me sêne. Ahmet Zebari. Zeriyê di gundê me sêne. Hay sêne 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 zeriyê di gundê me sêne. Yêne û her sê kasul bi pêyêne û hay sêne û sêne û sêne ev ser bejnê davşkêyêne û zeriyê di gundê me û sêne. Her sê kasul bi pêyêne zeriyê di gundê me sêne ev ser bejnê davşkêyêne zeriyê di gundê me Sêyêne û me xiyal çavê diyarêne û hay sêne û sêne û sêyêne me xiyal çavê diyarkêne zeriyê di gundê me sêyêne.